Musulmanê zêde qedirgiran, Rabbil Alemîn Subhanehu ve Teala riya me înê mibarek bike. Xweda Ezze ve Celle çito di vê riya mibarek da em gî li vê camiya mibarek hanîne arekê li meydana mehşerê me teva li cennetê wûnê arekê. Xweda Ezze ve Celle di hindir vê camiyê da çito gurmikê me dane teniştê hevdiye, çito em gehîştandine hevdiye se Xweda Ezze ve Celle dilê me giya nêzîke hevdi bike. Musulmanê zêde qedirgiran, mijwera ayeteke Qur'ana pîroz xwend, li ser wê ayetê ez dixwazim di şîreta ewil li vê nefsê xwe yê asîye gunehkar bikim, paşê di şîreta emanete nefsê wekim. Xweda Ezze ve Celle di wê ayetê pîroze miqeddes de dibêje ku, Estaizu billah ve nunezzilu minel Qur'an, Me Qur'an ji ezmana şande ser rûyê dinê, Me Qur'an ji ezmana peya kir hanî cêr hanî xarê. Ve nunezzilu minel Qur'an ma huwe şîfa'u ve rahmetun lil mu'minîn, Qur'an semede misilmana wesîla şifayê ye. Misilman, Qur'an ji derdê misilmana re derman e. Qur'an rehberê riya misilmana ye. Qur'an kîtaba misilmana hem li ser rûyê dinyê ya heyatê ye. Qur'an hem jî kîtaba misilmana ye li axîretê ye. Xuda Ezze ve Celle Qur'an ji ezmana hanî xarê semede me kire şifa, semede me kire wesîla cennetê, semede me kira wesîla mirovatiyê, însanlixiyê. Pekî va Qur'ana ji ezmana hate jêr, Xuda Ezze ve Celle ji pêxemberê xwe yî dawiyê, Xatemen-Nebiyîn, Muhammed Resûlullah re kîtaba dawiyê Qur'ana pîroz şand. Ew Qur'ana kete nav her du destê pêxemberê me Hezretî Muhammed, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem va Qur'ana emaneta sehabiya kir, sehabiya Qur'an danî ser serê xwe, sehabiya bi hukm û ehkamê Qur'anê emel kir, wana xwe bi benê Qur'anê girtin diye, ewana bûne neslekî muhteşem, neslekî muazzam, neslekî pirî şebaw, 1400 sal li ser wefatê wan re jî derbas bû. Di sayiyê wê Qur'ana Kerîm de îro li vê derê em qale we sehabiyê kîram dikin, dilî me bi heyatê wan dimînê, ax ax em diwêjin xaskiya em jî nolê we sehabiyana biwiyana. Înşellah ku em xeyret bikin, Estaizu billah, We'tesimû biheblillâhi cemî'en ve lâ teferreqû, xwe tev bi hevdira benê Qur'anê bigrin, semedê ku hûn ji hevdin nekevin. Ku nolê wana em jî di esrê 21 de xwe bi benê Qur'anê bigrin se, ne bi benê dinê, ne bi benê pera, ne bi benê dolara, ne bi benê euroya, ne bi benê zêra, ne bi benî zariya, ne bi benî jina. Bes ku em xwe bi benî Qur'anê bigrin se, xwe bi kîtabê Xweda Ezze ve Celle bigrin se, em jî di esrê 21 de dikê nola sehabiya biwin. Li ser wefatê me re jî ku hezar sal derbas bû ê li pê me hatî dikê dilî xwe bi heyatê me bimînin, qala heyatê me jî bikine. Hema ku em bi xwe bi benî Quranê neyrin se, dilî me yê bi halî Yahûdiya bimînê, dilî me yê bi halî Xirîstiyana bimînê, em ê bêjin ax, ax, xaskî em niha li memleketê wan biyana, li welatê wan biyana, li şûnê wan biyana, ax, ax, xaskiya niha pereyî me jî nolê pereyî wan î bi qîmet biya, gundê me jî nolê gundê wan e pak e temîz biyana, bira îro em jî nolê wan biyana. Ku em bi xwe benî Quranê neyrin, em ê rezîl û riswa biwin, heriye di ser serê me de bibarê, dilî me yê bi heyatê ehlê kufrê bimînê, hîro jî ew royay, hîro dilî me bi heyatê ehlê kufrê dimînê. Îro em qîmetê memleketê xwe pir zêde nizanin, qîmetê dînî xwe pir zêde nizanin, qîmetê hevdu pir zêde nizanin. Ewlad, ewlad, ma nîmet li ser rûyê dinyê nolê ewlêd mezin heye? Wellehî tune. Ama em bi destê xwe ewladê xwe dikine rê, dişinîne hemêzê ehlê kufrê, bira li wê derê hinekî din rehet yaşemîş biwê. Li wê derê du qurç pereyî din zêde qazemîş bikê, li ser rûyê erdê bira rehet bikê, li ser rûyê erdê bira minneta xwe ji kesekî tune bê. Li ser vê dinyê bira minneta xwe ji kesekî tune nebê, muhtac e ti kesan nebê. Em gî vî hesabî dikin. Pekî Xwedê hewînî. Ku me xwe bi benî Quranê girtibiya, me yê hesabekî di jî nekira, me yê hesabî axîretê jî bikira. Ama îro hesabî dinê li vê derê tê kirine. Em gî jî rind zanin, dinya dinyake fanî ye teve hevdi sêron e. Ne ji bav û kalê me re bû war, ne ji me re bû war, ne ji wan re ma, ne ji me re dikê bimînê, ji kesekî re namînê eva dinya û em rind zanine li piştê mirinê hesabek heye. Em êgî kaşe ber hesêb bine li ser rûyê dinyê ku me çi kiriye se, qasî pozî derziyê ku te çi kiriye se, yek bi yek tiye wî hesabî bidiye yî misilman. Meydana mehşerê hey hesab hey, em gî vê rind zanine. Pekî semede dinyê ewladê xwe em dikelin, em dicerifin, em dikewicin, xewê şeva li çavê me diwê hesret, pekî semede axîretê ewladê xwe em kî kewiciyan, me kê got va zarî me li welatê Ewropê çi dikiye, li wê derê çi karî dikiye, em kî li ser vê keliyan, ez li ser vê nefsê xwe bêjim. Li hember axîretê îman zeîf bû, em dûre benê Quranê ketin, dûre benê Xwedê ketin, semede wê jî hesabî axîretê em nakine, axîret ji me va nêxanê, axîret pir zêde dûre me ketiye. Rebbil Alemîn Ezze ve Celle ji me re benekî mezin, benekî şeba û Quran nişand Quran. Mizgîna mil we rehberekî me yî nolê Quranê hey. Mizgîna mil we Quran dikê me rakê bo wê cennetê ye. Mizgîna mil we ku em xwe bi benî Quranê bigrin, hukm û ehkamê Quranê ku em hukum bikin. Ev tiştê Xwedê û pêxemberê Xwedê gotî derbase vê heyatê xwe kin se. Wellehî mizgîna mil we eynî nola dewra esrê seadetê em ê nola sehabiyê pêxemberê me Muhemmed sallallahu aleyhî we sellem biwine. Ama vê jî rind zaniwin ku em xwe bi benî Quranê neyrin em ê tim rezîl biwin li ser rûyê erdê û rezaleta mezin e li hêviya me li bin rûyê erdê Xwedê me ji rezaleta axîretê sitar bike. Misilmanê zêde qedirgiran, werin hêdî em vê Quranê ji nav va kaxetana derxin, ji nav vê qapaxê derxin. Bira Quran ji nav qapaxê derkevê. Bira Quran bes li ser mêrzel, li ser miriya tenê nêxandin. Heya ku em vê Quranê ji hindir malê xwe, ji nav va qapaxana dernexin. Nexûnin, derbase vê heyatê xwe nekin se, Quran dike li meydana mehserê, ji me giya bo wê dawecî ye. Di malê her kesekê de Quran heye, ku ez li malê kê diwime mîvan, di nav qawekê de Quran darxistiye dereke bilind. Ew malê ku Quran tê de heyî, Ez li wan malana dinêrim, di wê malê de ehlaqsizi jî heye. Ew malê ku Quran tê de heyî, ez li qîzê wê malê dinêrim, qîzê xwe yê panzdeh şanzdeh salî ne serqot in. Ey misilman, ku qîzê te di hindir malê de yê serqot e se, derdikevê derva hîne serqot e se. Gote edebê terbiyê Îslamê nadiye qîzê xwe se, wey halê te wey! Tiye bişewitî li meydana mehşerê teve wê qîzê, tiye bişewitî teve wê aîlê. Quran di malê te de hey se, tu Quranê dixûniye di rojiya Remezanê de, paşê tu Qurana xwe kilît dikiye, gote dest bi fîtnê dikiye, fesadiyê dikiye, tirbê xwe yî misilm, birayê xwe yî misilman dikoliye se, Ew Qur'ana dikê li te bûyê daweciye meydana mehşerê. Qur'an di hindir malê te de heyse û tu şevê xwe dikî nav ciyayê, tu hîn hesabî erdî birayî xwe yî misilman rakirinê dikiye. Ez çito hîn bihosekê zêde erdî wî li ser xwe de berdim. Ez çito hîn bihosekê zêde hewşê xwe fire bikim, riyê misilmana teng bikim. Ez hîn çito vê naxirê xwe siweda berdim. Bira herê têr bixwê zikî xwe têr bikê, bira fistiqê misilmana bişkînê, qelemê wan bişkînê, zirar û xwesareteke mezin bira bidê misilmana. Ku tu hîn di nav ciya de vî hesabî dikîye, va şeytaniyana gî di dilî te û di aqilî te re derbas diwine û hîn jî Quran di malê te de heyse, tu heft neqla qurbane wê Quranê wî, qasî wê Quranê kevir bira li ser serê te de bikevin. Li meydana mehserê ew Qur'ana dikê ji te re bû dawacî ye. Ê wellehî xocam tu rind dibêjîye xweş dibêjîye. Dewrê me dewreke zor bû. Tu zanî îmkanê me tune wûn. Me nikamû biçiya Qur'an bixwenda. Em nikamûn Qur'anê bielimiyana. Vana bihane ne bihane. Binêrin ku em heyatê Eshabê Kehfê dixwînin, em dibêjin Eshabê Kehf ne eshabul bihane wû. Yanî xwe bi bihana negirtin. Wana jî kanû hineke bihanê xwe derxistana pêşiyê. Ma em teve hev heft heval in, li vî memleketî em bimînin. Ma dîn ji me de ketiye. Ku gî çito yaşemîş diwine. Em jî werga yaşemîş bûn. Ku ji xwe re bihane bidiyana, qapiyê dilî xwe ji bihane re vekirana, heya wê işkeftê nikanbûn biçiyana. Xwedê jî lê nedihate keremê. 300 salî di işkeftê de nikanbûn raketana. Î hîro li esra 20 û yeka de me jî qala wan nedikir. Em dikê qapî xwe ji bihane re bîgirin, heya riya ku mirin hatî wexta me heye. Ku mirin werê li pêş me bisekinê, a wê çaxê jî zaten bihane jî fayde nake, tiştekî fayde bikî tune. Ê walla xocam zor e, ma zikê çito Quranê bielimim, ez zikê çito vê Quranê bixwînim, menê vê Quranê ez zikê çito fehm bikim. Belê rast e hinekî zor e, ama vê rind zaniwe ey misilman, her tiştek bedelekê dixwazê, Îslam jî ji te bedelê dixwazê. Wextê ku ez li derva, li malê te, li dereke din, li cimatê te diwime mîvan, ku ez ji te pirs dikim, ez diwêm durime çitoyê, tu ji min re diwêjî ku welle xocam, Xwedê zanê dolar gehîştiye hejdayê, euro gehîştiye nozdayê, zêr gehîştiye hezarîye, tenekek yax bîye hezar e, kîloke çayî bîye dusud e. Tu vê gî zanî ye. Tu zanî dolar bîye çi ye, zêr bîye çi ye. Xebera te ji vê gî heye. Pekî tu çira nabêjî, Wellehî xocam, cennet neyê erzan e, cehennem jî neyê fuzûlî ye. Xwedê cennet erzan çê nekiriye. Ew cennetê Firdewsê, ew cennetê ku pêxember jê re bûnî talib, Ew cenneta ne cenneteke erzan e. We ez mîkrefon dirêje te dikim, Xwedê ji te razî wê ez we tenzîh dikim. Zimanî te du metroyeyî dirêj e, kes şorê xwe bi nikaynê bigeynê te. Wextê ku ez di wî mîkrefonî de ji te re diwêjim ku Xwedê hewînî, apê min, xalê min, heciyê min, sofiyê min, Rebbilalemîn Ezze we Celle Qur'aneke ji me re şand û di nav ayetê Qur'anê de dibêje, Estaizu billah, Lew enzelna hazel Qur'ane ala cebelin la re'eytehu xaşi'en muteseddi'en min xeşyetillah ve tilkel emsalu nedribuha linnas leallehum yetefekkerun. Ku me va Qur'ana ji çiya re bişanda, li ser piştê çiya bar bikira, Çiyayê di bin giraniyê Quranê de bihênciqiyana ê biteqiyana, ama însên barê Quranê rakir. Madem me barî vê Quranê rakiriye, me soz daye Rebbilalemîn Ezze we Celle û vê jî rind zaniwin, Estaizu billah, La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Ew barî ku em nikanin li piştê xwe siwar bikin, Xwedê wî barî jî li piştê me siwar nake. Quran eynî barekî pirî giran e, ama piştê me kanê barî Quranê rakê. Ê madem werge, werin em jî barî Quranê rakin. Berî ku hesaba me werê kirin, werin em jî hesabê vê nefsê xwe bikin. Em vê Quranê muqeddes ji nav qawa hêdî derxin, hepse qawa nekin. Em vê Quranê muqeddes bes li ser mêrzel ji miriyê xwe tenê re nexwînin, vê Quranê em ji xwe re bixwînin. Heya ku em vê Quranê nexwînin, fehm nekin, ew tiştê ku Xwedê ji me re gotî derbase vê heyatê xwe nekin, yanî vê heyatê xwe li goreyî Quranê ku em çê nekin se, Xwedê çito hez kiriye se, ku werganî em bi rêva nemeşin se, em îslah nawin, em îflah nawin, em xwe nageyîne derekê, qasî bihosekê jî em pêş de narin, em ê tim di nav rezaletê de win. Wextê ku yek alim qale dewletê Alî Osmanî dikin, dewletê Osmanliyê, dibêjin kîja ku dewleta Osmanliyê Quran kire nav her di destê xwe, Quran danî ser serê xwe, ser çavê xwe. Bi hukm û ehkamê Quranê qasî jê hatinê ku emel kirin, dewleta Osmanliyê mezin bû. Dewleta Osmanliyê li her çar aliyê dinê bela bû. Ku kîjax jî ehlê dewleta Osmanliyê li pê ehlê kufrê meşiyan, pişta xwe dane Quran û sunnetê, bi Quranê emel nekirin, Ketine nava zewq û sefayê dinyayê. Benê Xwedê Qur'ana Kerîm bîr kirin, wê çaxê dewleta Osmanliyê ji hev diket, çûk bû, çûk bû, çûk bû, dawiyê jî dewleta Osmanliyê şeetî. Ku em jî kî caxê bi vê Qur'anê hukum bikin se, înşellah em jî dikê mezin bibin. Resûlê Ekrem eleyhî selatu weselam wextê ku qale sehabiyê xwe kîram dike, dibêje, Înne eshabî ken nucûm, sehabiyê min nolê istêrkê ezmanan e. Pekî ew sehabiyê kîram çito bûne istêrkê ezmana? Ma ti nav ma navê destê Pêxember eleyhî selam de Nola çokê Hezretî Mûsa eleyhî selam ma gopalekî sîhirli hebû, danî ser serê wana, ewana 180 dereceyî viz kirin. Na wellehî gopalekî sîhirli di nav destê pêxemberê me de tune bû. Ama di nav destê me de mucîzeke ji mucîzê her pêxemberî mesir Qur'ana Kerîm, Qur'ana pîroz e û bi Qur'anê ewana bûne istêrkê ezmana, bi Qur'anê heyata wan 180 dereceyî hate guhêrandin. Hezretî Umer, razîbûna Xwedê li ser bê, newiye misilman e, şeş sala dereng diwê misilman. Şeş sal in Hezretî Muhammed gewriya xwe ziha kir, ban dikiye li bajarê Mekkê, feryad û fîgan dikiye, werin li ser riya îmanê bimeşin diwêjê. Hezretî Umer şeş sala guhiyê xwe ji dengê Hezretî Muhammed re girt, şeş sala newû misilman, di xizmetçiyê xwe hene jin û mêrê hevdin e, lê dixêye wana bûne misilman e bêyî wî, lê dixêye diwê ji dînê Muhammed vegerin, Lê dixê, lê dixê xizmetçiyê xwe êdî damîş nawin, îzina hîcretê derketiye, sehabî dikê hîcret bikin herne Hebeşîstanê ye, ev jin û mêrê hevdi jî dikê herne Hebeşîstanê ye. Navî jinikê Leylayê, mêrê xwe derketiye çarşiyê dikê yek tişta bikirê, xwe hazir bikin, rê rêyeke dûr e. Hezretî Umer lê dixê, lê dixê, kanî mêrê te? Mêrê min çû çarşiyê ji me re dikê yek tişta bikirê. Em êdî damîşe vê zulmê te nawine, tu zalim kî, em dikê ji ber zulmê te birivin her ne Hebeşîstanê ye. Diwêjê Umer li koşekê rûnişte xarê, du dilop hêsir ji çava hatine jêr û Hezretî Umerê terikan çû. Hîn nebîye Hezrete Umerê kurê xetabe wê royê. Mêrê Leylayê tê. Leyla dibêjê, wa hinekî rûyî te yî kene, ma hîro Umer li te nexist? Wellehî Umer li min xist. Ama li derekê de ji min pirs kir, got mêrê te ku de çi ye? Min got çiye çarşî ye. Xêr e, dikê ji me re yek tişta bikirê em dikê hîcret bikin, li ber zulmê te birivine. Emerê got va tişta bihîst, li dera hanê rûnişt, çavê xwe şil bûn. Min hîs kir, Emer jî dikê rokê boyê misilman e. Emer jî ye rokê werê ser îslamê ye, werê ser îmanê ye. Binêrin, mêrê xwe çi dibêjê mêrê Leylayê, haşey cemaetê haşey camiyê, dibêjê ku kerê Xetêb bûyê misilman, Umerê kurê Xetêb nawê misilman. Xetab bavê Hezretî Umer e. Umer zulmê li wan dikiye. Umûdî îmanê di dilê Umer de nawinê. Haşa kerê bavî Umer e bûyê misilman, ama va Umera nawê misilman. Umer bi çi bû misilman? Umer bi ayetê Quranê bû misilman, bi sureyê Taha bû misilman, bi ayetê sureyê Haqqa bû misilman. Hezretî Umer li ser ayetê Quranê hate ser Îslamê ku bi ayetê Quranê bû misilman, heyatê Hezretî Umer 180 dereceyî hate guhêrandin. Yanî va gotina gotineke yaxlîş e ku hefta de çi ye se, Hefteyê de jî dikê ewa wê diranî şîrê ê bi pê re herî pîrî ye. Va însana nikanê xwe biguhêrînê. Wanî hatiye ê wanî jî herê. Me va wanî dî vî ehlaqî xwe nikanê biterikînê. Heger xeyret bikê se, çavê dilî xwe ji wehyê Quranê re vekê se, înşellah ê werê guhêrandine. Vê Quranê ew sehabiyana guhêrandin, înşellah ê me jî biguhêrînê, ê di heyatê me de jî çîçeka vekirandin bidêye. Rabbil Alemîn Azze ve Celle me ji şefaata Qurana Kerîm bêpar nekê, bi vê hedîsê Nebiyê Muhterem vê sohbetê ez biqedînim, Xeyrukum men teallemel Qurane we allemehu. Di nav we de ê tewrî xêrli. Ew ê xeyret dikin Quranê dielimin û ew ê Quranê bi wekî din ew misilmanê nizan bi wan hokirin didin, bi wan elimandin didin. Di nav we de ê tewre xêrli ewanan e, Rebbil Alemîn me ji we xêrliya bike înşellah. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah el azim.